Biryara îro danûstandanên Cinêfê di navbera aliyên Sûrî de di gera xwe ya heştan de piştî paşxistina rojekê werin li darxistin. Şanda rejîmê jî piştî wergirtina hin sozan ji şanderên navdewletî ji bo Sûriyê îro gihişt Cinêfê. Ajansa fermî ya rejîmê Sana ragihand got îro şanda rejîmê bi seroketiya Beşar el Ceferî ji bo beşdarî di gera heştan ya danûstandinan de gihişte Cinêfê. Rojnameya Alwatan ya nêzîkî rejîma Esed belav kiriye got rejîm bi merc razî bûye beşdarî danûstandinan bibe. Rojnameya navborî eşkere kir got bi mercê dûrketin ji danûstandina rasterast û behsa dawînameya Kongrê Riyad 2 newê kirin û ofîsa dêmistora jî li ser wêyekê erê kiriye. Erêkirina ofîsa dêmistora hevdemî wêyekê tê got dêmistora gotibû divê hemû alî bê merc ne pêşwext beşdarî danûstandinan bibin. Ji aliyê xwe ve Nasr el Herîrî serokê desteya bilind ya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê li daxuyaniyeka rojnamevanî de rejîm bi hewla astankirina proseya siyasî tometbar kir. Duh jî şanda desteya bilind ya opozisyona Sûriyê cuda cuda bi her yek ji şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura û alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîkayê David Satterfield re civiyan û ew civîn bi erênî ji aliyê opozisyonê ve hate binavkirin.